Piştî ku we cîgareyê berdidî, di 24 saetên yekêm de di laşê we de çi diguhere? Dema ku we cîgareya davî wêmirînê, pêvajoya başbûna laşê dest pê dike. Lê di 24 saetên yekêm de çi diqewîme? Di 20 xûlekan yekêm de dema ku bandora nîkotînê li ser pergela dil û damarê kêm dibe, rêjeya lêdanê dilê dest pê dike ku dakeve. Ji ber ku nîkotîn pergela nerva sempatik teşvîk dike û rêjeya lêdana dil û tengbûna damarê zêde dike. Paşê guherinek din dest pê dike. Karbon monoksit êdî naçe laşê we. Karbon monoksit bi hemoglobinê anegoriya oksîjenê zêdetir girê dide. Mijarek din jî damarın. Cigare kişandin dikare bandorê li ser hundirê damarên me ango endotelyûmê bike. Hin lêkolî nîşan didin ku tenê yek cigare jî dikare bi avayekî demkî şiyana damarên me ya firehbûnê kêm bike. Dema ku cigare tê berdan, ev bandora zirardar êdî nayê domandin. Pêvajoya başbûna fonksiyona damarên me dest pê dike. Lê di vê navberê de mejiyê we dikare bersivek din nîşan bide. Daxwaza cigarê, biarê, hirsbûn û zehmetiya baldarbûnê dikarin derkevin holê. Ev nîşane bi bandora nîkotînê li ser pergela xelatê ya mejiyê re têkildarin. Ji ber vê yekê 24 saetên yekem bi avayekê paradoksî ye. Dema ku laşê we dest pê dûrketina ji bandorê zirardarên cigareyê dike, mejiyê we dikare dîsa nîkotînê bixwaze. Û belkî girîngtir xal ew e. Ji bo ku laşê we dest pê başbûnê bike, ne hevceyê ti heftiyan an mehan bisekine. Ev pêvajo ji piştî cigareya davî dest pê dike.